Îro li seranserî Sûriyê devê kê veke behsa reşnivîsa destûra Sûriyê dikin. Ev reşnivîsa han ku ji beriya demekê ve tê nivîsandin komîteyek hatibû derxistin. Îro ji hêla Serokê Desthilata Şamê Ahmed Şera hat îmzekirin yanî ev reşnivîs êdî hate erêkirin. Helbet ew komîteya ku derket jî encama ew kongreyê niştîmanî Xwedê giravî yê li Şamê bû ku wê çaxê jî gelek nerazîbûn li hemberî wî derketin û gotin ev kongre nûnertiya me nake. Axir çend xalên evê destûrê yan jî evê reşnivîsê bûne cihê nerazîbûnên mezin li cem xelkê Sûriyê û bi taybet li cem hindek pêkhateyan ku hindek nerazîbûnên li ser van xalan derketine em ê niha behsa wan bikin. Helbet gelek xalên evê reşnivîsê hene lê em ê behsa çendan ji wan bikin. Ya yekem ew e ku serokê Sûriyê misilman e. Ango wekî destûra berê dimîne. Destûra berê ya di bin desthilatdariya Be'sê de bû, wê çaxê jî digotin gerek serokê Sûriyê misilman be, gerek ol û baweriya wî misilmantî be. Em nizanin ev misilmantiya ku behs dikin gelo sunnî ye yan elewî ye yan îsmaîlî ye yan murşidî ye. Heta niha nayê zanîn tenê gotine ev gerek pêk were. Lê li hêleke din gerek durzî dîsa gerek kurdên elewî bi taybet di heman wextê de Êzidî jî biborînin, Kurdên Êzidî, Çerkes, Turkmen, Suryan ku baweriya wan bi Xiristiyaniyê tê, Ermen ew jî baweriya wan bi Xiristiyaniyê tê û Aşûrî. Gerek vana qet nefikirin ku rojekê ji rojan bibin serokê Sûriyê. Ji ber ku êdî ola wî di reşnivîsê de hatiye nivîsandin û him jî serokê Desthilata Şamê Ahmed Şera ew yek qebûl kiriye. Xala duyem çi ye bîner neja ku bûye cihê nerazîbûneke mezin bi taybet ev bûye li cem Kurdan. Dibêje Komara Erebî ya Sûriyê dimîne yanî navê wê dîsa Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê ye Komara Erebî ya Sûriyê bi gotineke din hemû pêkhate û neteweyên li Sûrî hatine paşguhkirin. Yanî tenê Ereb vê derê de esas hatiye girtin. Kurd ku wekî neteweya duyemîn di Sûrî de ne, di devê kê veke vê yekê qebûl nake. Dibêjin em ne Ereb in, em Kurd in û em jî ji reseniyên Sûriyê ne. Ji ber evê çendê em vî navî qet qebûl nakin. Lê belê îro ev yek hatiye erêkirin. Ne tenê Kurd lê belê mînak em bêjin niha Suryan jî ne Ereb in yanî wekî netewe her wekî Ermen jî hene Aşûrî jî hene dîsa Turkmen hene Çerkez hene yanî bi vî awayî êdî Komara Erebî ya Sûriyê ne guncaw e. Her kes li bende bû ku navê wê bibe Komara Sûriyê. Niha cihekî bi nakok di vir de heye ku ala serxwebûnê ya Sûriyê ya ku niha li seranserî welat tê rakirin Wê çaxê navê wê Komara Sûriyê bû. Yanî tiştekî bi navê Komara Erebî ya Sûriyê tune bû. Komîteya Destûrê dibêje çi? Dibêje gelek destûr li dû hev hatin, navê wê nehat guhertin, ji ber wê pêdivî nedîtine ku nav biguherin. Lê belê her kes li bende bû ku piştî 14 salan ji şer û aloziyeke mezin eger guhertinek çêbibe, bila guhertinên bingehîn bin. Jixwe navê wê mekezagona bingehîn e. Yanî gelek guhertin gerek çêbibin û yek jê jî Komara Erebî ya Sûriyê ye gerek bibe Komara Sûriyê ji bo ku her kes xwe parçeyê wê bibîne. Niha Kurd wê xwe çawa parçeyên evê komarê bibînin eger ku navê wê îtîraf yan jî danpêdanê bi wan nake. Xala sêyem çi ye bînerin hêja eger ku em lê binêrin ew jî dibêje desthilata cîbcîkar serok e. Desthilata tenfîzî a rêveber a cîbcîkar yanî yê ku van vê desthilatdariyê bi rê ve bibe yan jî serpereştê wê be dîsa serokê Sûriyê ye hemû tişt dikevin destê serok de bi vî awayî tenê li gor ku gotine warê dadwerî ne di destê wî de ye di rewşên awarte tenê dikare têxe destê xwe de yan jî serpereştiya wê bike her wekî dibêje ku Êdî rewşên awarte bi devê serokê Sûriyê tê ragihandin, ne bi devê parlamentoyê yan jî meclisa gel a ku li Sûriyê tê binavkirin. Xala din çi ye bîner neca eger ku em lê binerin ya ku vê gavê li ser wê pir tê nîqaşkirin, fiqha îslamî çavkaniya qanûnê ye. Yanî. Hetanî ku qanûnek were sazkirin, were pesendkirin, were erêkirin gerek li fiqha Îslamê vegerin. Nexwe Êzîdî kanîn, Xiristiyan kanîn, Durzî kanîn. Ev jî bûye cihê nakokiyekê ku vê gavê pir behsa wê tê kirin û pir tê nîqaşkirin. Ya dinê çi ye bîner neca eger ku em lê binêrin ew jî xaleke ku bi rastî jî bûye cihê nîqaşê mafê jinan ên xwendin û siyasetê heye. Yanî di baweriya her kesî de gerek tiştekî bi vî awayî nehatiba nivîsandin. Ji xwe gerek mafê jinan ê xwendin û siyasetê hebe û ji xwe gerek jin karibin her tiştî bi rengekî serbest û serwer bikin. Wan çi gotiye? Gotiye mafê milkiyet, mafê jinê ê siyaset û xwendinê heye. Dîsa gotiye azadiya derbirîn û ragihandinê jî gerek hebe. Ew jî xalek e ku vê gavê tê nîqaşkirin. Ji xwe gazinên jinan bi taybet ên Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûrî li ser vê desthilatê gelek in ku jin qet di ber çava re nayê girtin û ji bo vê jî gelek şêwir li dar xistin û nîqaş dikin vê gavê gerek jin di nava dewleta Sûriyê ya siberojê de bi çi rengî be. Xaleke din jî bîner neca eger ku em wê jî bînin bîra we. Dibêje pêvajoya veguhêz 5 sal e. Yani ev pêvajoya intiqalî a demkî a ku em niha tê re derbas dibin dibêje wê 5 salan dirêj bike. Yani serokê Sûriyê Ahmed Şera wekî ku wî xwe ragihandiye wê 5 salan bimîne serok. Ev xalên ku me behsa wan kirin wê 5 salan bimînin. Ew biryarên ku di vê demê de werin stendin dê 5 salan bimînin û divê neyê nîqaşkirin. Ev jî bûye cihê gotûbêjê, cihê nîqaşê ka gelo di van 5 salan de wê çi bi ser bixin û çi bi bin bixînin.